Hemî carekê wekû erkekî nîştîmanperwerî, erkekî ayînî, erkekî însanetî. Xelkê me yê sinorê qeza Akrê pêşeng bûye di vî biyavî de. Di van erka de li hemî barekî pêşeng bûyne di van harîkariya de. Wana ya Xwedê me ew bariya bi xelkê xwe li sinorê qeza Akrê ameten hemiyê ku careka dî dê bo xelkekî selmînin ku ev ruha harîkariyê û însanetî ya li dev xelkê me ya zor e û me ew bariya heye ku xelkê me dê bi coş û xiroşeka yekcar zor qesta van ciha keteve û dê destê harîkariyê bo xîşk û birayê xwe li Bakur û Rojava dirêj keneve. Em gaz dikeyne hemî îmam û xetîba û me teblîx kirîne ka sibayî bi dengekê bilind, bi dengekê xêrxwaziyê gaz kene xwîşk û birayê xwe yê bisilman ka hemî har û kariya vê xêrê bikin. Ka em hemî Birayê te yekîn, Xwedê Teala çi diketin, çi emir diketin, Înnemel mu'mînûne îxwe, yan ew kesê xêrê diketin, Len tenalul birra hetta tunfiqû mîmma tuhîbbûn, ew tiştên tînin, ew tişt wekî Seydayî amaje pê kirî, tiştekî bi ser û ber bîtin, tiştekî pakij bîtin, erzaqekî berkeftî bîtin yan betaniyeka ciwan bîtin. Em bêjîne alemekê ji malê te kêm nabîtin. Ma neqesa malun min sedeqa, malê te dê zêde bîtin, Xwedê Teala heftê dergehêt Xirabiyê dê li te girîtin, gelê alemê, gelê bisilmana, gelê xwişk û biraya, hemî seredana vi ciheyê bikeyn û bi dilekê fire, bi malekê sexawet destê xwe beyne belîka xwe da û gaz keyne alemê û alemekî seredana êre biketin û Xwedê xêran ku bin mistîtin înşeallah.